Fitra heyva Ramazanê çawa tê dayîn? Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje çi însanê temel rojgê xwarin û vexwarina we hebe çi keçik be çi kurik be çi zarok be çi extiyar be ser va însana wacib e farz e fitra xwe meha heyva Ramazanê bide. Fitra zaroka deybabê wan mecbûr e ew bidin. Zarokê baliq nebirî. Zarokê baliq birî ketî ergenlîkê de ya va deybab ne mecbûrin bide. Heger bab bêje wela ez ê fitra kurê xwe dim 14 15 sal ya keça me ew nik me ne û ez ê fitrê va bidim lazim e çi bike? Wekaletê jî ji wa bistîne welê fitra we bide. Gele milatên me, extiyarên me, mazinên me welê hema alimî ne wextê fitra zarokê xwe didin zarokê we yê baliq birî. Hine zarokê we zewicî ne û çûne bîne xwe zarok jî mesela bize wela ez ê fitra filan kurê xwe jî dim. Birayê min lazim e tu çi bikî? Tu wekaletê ji wî kurê xwe bistînî tu welê fitra wî bidî. Xebera wî jê nînet. Ew îbadet ser wî wacib e farz e, te radibî ser navê wî, te wekalet jê nestandî, te fitra wî li dî. Eva he tişti xelet e naçêbe. Lazim e ji ber wê çendê kurê mirov jî bit, em ê wekaletê ji we bistînî, welê fitra we bidî. Fitre çi qas e seyda em çi bidîne? Fitre en hindik 2 kêlo em bêjin 250 gram genim e. Hina gotiye 2 kêlo nîv e. Birayên ezîz hîn hindî zêde bidin baş e. Em daîma dibêjin 3 kêlo bidin û yê bêj seyda zêdetir dime hê baştir e. Genelê em bêjî fitra milatî dibêjin qûtê wa. Ser çi bidin pitir milat çi şit xwelîne wî bidin genim e îro dibêjin genim e. Hine dikarin birincî jî bidin. Hîn dikarî xurma jî bidî. Mesela genim em bêjî birinc û xurmê erzantir e. Ê çima em mesela birincî nadî? 3 kêlo birinc, 3 kêlo xurme. Wêca ya baş, ya spehî, ya taze çi ye? Hîn pera bidî birayên ezîz. Mezhebê Şafiî de pere naçêbe rast e. Em ê çi kî? Mezhebê Henifî em ê teqlîd bikî serê fitra xwe em ê pera bidî. Mesela niho sala 2026 ye, 2026 ye. Ev vîdeo em dikişînî. Fitra îsal 240 milyon pere ye. 2027 yê hancî salek pêşdetir fitrayê bibitin 320 ka 340 çi qabe hînê hingê gurê wê hesab bikî. Ne hewce ye her gav em eynî vîdeoyê bikişînî parve jî bikî. Vê jî ji xwe re bizanin. Em pera bidî pitir yê cih xwe bigiritin. Genim bi heta milat rêke aşî ji xwe re bêxe or han jî firoşe şixulînitin piçkê tam cih xwe nagire. Lê hege em pera bidî belku ew ên feqîr pitir ji xwe re em bêjî îşê xwe pêk bînitin ji xwe re cil û libaskê bikirin em bibî wesîla vê tiştê. Fitra xwe seyda em bidî kî? Em ê dî însanên feqîr, miskîn, xerîban û zêde deyndar bitin em ê dîvayê henê. Di naçî nadî dewlemenda hon jî hema wela ez di cîranê xwe seyda. Cîranê te belku ne musteheq be. Însanê musteheq bi feqîr bit ew kesê zikat li wal çitin mirovê fitrê diwa. Û seyda em bidî mirovê xwe çawa ne? Te bidî mirovê xwe hê baştir e. Mesela fitra xwe bide birayê xwe, bide biraziyên xwe, bide xwehirziyên xwe, bide mirovên xwe yên nîzik hê xêrtir e. Di xêr ji mirov re tê nivîsandin. Hem ji ber silayê rehîmê te qencî li mirovê xwe kiriye ya di duwê jî ji ber ku te fitra xwe dawe. Seyda ez fitra xwe bide kurê xwe çêdibe hine dibêjin. Heger kurê mirov cida bi mal û milkê wî ne tevlê mirov bit bab dikaritin fitra xwe bide kurê xwe. Seyda bide keça xwe çêdibe qismê alima dibêjin naçêbe ji ber çi? Çinku ew keç çi qas zewicî jî be birebe jina xelkê jî û eva henê siba dizba zalamê wê wefat bike deybab mecbûr e wê keçê xwey bike. Ji ber wê çendê mirov çi bike baş e wê fitrê bide zavayê xwe. Hege bide seyda Xwedê keça min zêde feqîr e çi kes xweyî nakitin ê birayê min şûna tu fitrê xwe yew tiştê dî bidegê. Mesela ez vê jî gelek qehere aciz dibim. Salek sax pirsa kurê xwe nakin, keça xwe nakin, birayê xwe nakin. Wextê fitr û sed zikat û ew tiştên e mecbûriye farz e. Seyda dikazê di birayê xwe, di kurê xwe, di xwehên xwe, mirovê xwe. Ev e salge çima tu pirsa mirovê xwe nakî? Salge birayên te mirovê te hewce ne. Ê eva hem mecbûriya farza tê ji ber wê çendê dîgê. Vêca bila me ha ji vê nuqtê jî hebe. Ya dîtir, mirov fitra xwe rêke şehrek dî, welatek dî, axek dî caîz e. Mezhebê me yê Şafiî de ne caîz e. Bêje fitre tu li kî ku welatî bî heqê wan miletê wê de ye, feqîrê wê dê ne. Ne yê şehrek dî ye, axek dî ye. Lê yek bêje Seyda, Xwedê mirovekî yê min filan şehrî ye çi kes we xweyî nake. Ez ê zikata xwe han fitra xwe rêkê wê dê û da vê he îhtiyacîgiya xwe pêk bînin. Bila mezhebê Henefî teqlîd bikin wê fitra xwe rêkin. Hege çi kes wê dê we xweyî nekin tabî vê tiştê bikin. Hege halê we baş be ne hewce ye hîn vê tişta henê bikî. Fitre wextê wê kengê ye? Wextê wê Serê heyva Remezanê dest û pê dike heta roja Îdê û wextê wê heye. Nêvbeyna nimêja Îdê û roja Îdê ya ewil farza siharê nêva wê û nimêja Îdê de mirov bide sinet e. Û bimînitin bê mezeret piştî nimêja Îdê mekruh e, hereketik nespehîkirîn e. Heger bihêlitin û roja îdê ber û xilasbîniyê biçe, ber û mexreb, rûv em bêjîne rûj yanî taf biçe avayê, biçe xwarê, hingê vî heramî kiriye, pê gunehkar e, lazim e tobe jî bike, îstîxfar jî bike, dîsa wê fitra xwe zû de ne direng fitra xwe bîne cih. Vêca pêşga wê fitrê xwe bidin. Û wa însanê feqîr û xwe îhtîyac peyda bikin, vî şeklî înşallah fitra xwe hesab bikin. Xwedê Teala Ezze we Celle çi kêmasiyê me heyva Remezan de hege me kiribe Xwedê Teala me efû bikitin. Xwedê Teala rojiyê me girtî, taet û îbadetê me heyva Remezanê de kirîş me qebîl bikit, me li ser sihet û afiyetê bigihînitin Îda Remezanê. Amîn. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn.